لهر آلیکی آمادەکاریên هەڵبژارtinên bajêrvaniyan li herêma Bakurê Rhein yê Almanya têne kirin. Di nav da Encûmena Entegrasyonê. Li bajarê Êsin çend kandîd hene. Hin bi serê xwe û hin jî tevlî partiyên siyasî bûne. Em kandîdê miletê Kurd li bajarê Êsînê em dixwazin miletê xwe ra alîkar bin. Em bibin wek kûpriyakê neqeba miletê Kurd û hikûmeta Almanya, belediya Almanya çi meşakilê Kurdê li bajarê Êsin hene em ê bigîne hikûmeta Almanya bil muqabil çi qerarat nenî salihî miletê Kurd ra hene em bigîne miletê xwe yî Kurd. Hejar tecrüba me yekê ye li vê derê li Almanya lê em bihêvîne ku em serkevin di vê tecrübê de. Endamekî berê û kandîdê niha li ser lîsta Partiya Sosyalên Demokrat. Behsa giringiya hebûna Kurdan di Encûmena Entegrasyonê de dike. Yara yekem em wek Kurd diketin encûmanê û wek Kurd em hatin jî naskirin yani hat hesabkirin ji me re. Ji mesela bê misal alî zimanê dayîka jî mesela me hev qanûna me bicikir me hanî ew kir ji bo fikra înîtatif ji cem bû wek Kurda û hatin cikirin yani rastî bu qanûn. Xwe em encûmanê de 25 kesin sê kesî Kurd wek me gotî lê ji wê sê kesina Kurd jî meselê Kurdî em tim dibûn yek. Mesela meselê partî me baş xwe dihişt û me kar dikir ser wî esasî her kesê di fraksiyona xwe jî deng kom dikir ji bo meşruê me çê dikir. Ji bo yekdengiya civaka Kurd li Êsin û şansê bêtir, kandîdekî din vekşiyana xwe ji hilbijartinan ragihand. Mê xwe hilbijardim û ştata Êsin nemra mê ayekî û mê xwe jê kişand ji bo mesleheta mê Kurdî, ji bo lîsta mê Kurdî bi ser keve, ji bo dengê mê Kurda bela nebe, ji bo em dengek tenê bin, ne em dideng bin. Berbijêrê serbixweyê Kurd, Ezzedîn Muhemed, di nava hevde lîstan de bi lîsta jimara 13 beşdarî vê rîkaberiyê dibe. Kam Hemedemîn, Kurdistan 24, Êsin, Almanya.